Qelebalixek li derdora paytextê Ustralya tête kirin. Xelk têbîniya hebûna rengên nî, moralek nî, hunerên ser dîwaran yê nî dikin. Ji ber guhartina hunera kolanan. Li destpêka Adarê de 35 hunermendên Canberra rabûyne bi zîndîkirina çendîn cihên giringî pê nehatiye dan yên bajêrî. Navê min Tim Phipps e. Ez hunermendê nexşeyên ser dîwaran im, hunermendekî grafîtî, hunermendê kolanan im. Ji bo wê gelek peyv hene lê bi gelemperî balê dikişîne ser hunera giştî. Phillips berhemhênerê festîvala serrûyên dîwaran ACT an ku paytextê Ustralya û herêma Canberra, ewî bi harîkariya çend hunermendên dî li ser tabloyekê mezin li ser dîwaran li herêma Braddon kar kirin. Ev devera Braddon xwedan pêşkeftinên mezin e. Ev dîwarên mezinên rastî yên gêçê yên heştqatî û nehqatî lê hene. Li beşekê diyê Canberra hunermenda hunera ser dîwaran Claire Foxton ji Wollongong li başûrê Sydney kar li ser tiştekê pir ciyawaz dikir. Li dîmahiyê ew derbirîneke ji têkeliyek realîstî, wekî perçeyeka şînkatiyê ku tu dikarî weke şêweyekî belga tê de bibînî û li dîmahiyê ew dibite kareke rastî. Ev karên hunerî ji layê şêwaz babet cûr alav meznahiyê ve ciyawaz in. Em tiştên kevneşopî yên grafîtî dikin. Lê paşî em tiştên mîna neteweyî, çîrokên hunermendan yên li serwelat û portre, abstrakt û dîmenên siruştî her cûrekê hunerê yê ciwan û jêhatî çêdikîn. Christy Peters ji netewa resena Wîrdo ye. Wê bi ser şêwê teyrê baz dîwar boyax kir. Wê şilûve kir û got ku hunera wê ji afirandina tiştekê ciwan pitir e. Ew welatî tête nasîn û rêzgirtina min e bo welatî. Di heman demî de ew giringiya girêdanê bi welatî digel ewî ajalî ku peywendî bi welatî heye nîşan didit. Tê hêvîkirin gava ku navê vî hunerî belav dibît, xelk ji Canberra û ji herêmên dewrûber bêne pêş.